Ji bernameyê karên zor dem baş temaşevanên vêja em bi bernameyek nû li pêşberî we ne. Divê bername xwe da min bajarê Batmanê ne li pîşesaziya Batmanê niha îro em bi karek seramîkê destûşsin û lavabo çêdikin. Ev kar çawa tê çêkirin bêşê wî çend hebin. Em ê niha bikevin nav kar û dest pê bikin kerem kin em hevdûra dest bi kar bikin. Evet pejwera? Ser çava, ser Hûn çawanîn baş in? gelek spas her evî xweş te razî wim xêr hatin. Sağ olun, biz spas dikin. Niha îro li vir em hinek çi bikin? Hûn çi dikin? Berê ku em dest pê bikin. Karî hinekî ji heriya me xwe bêjî. hazir dikin ji bo seramîka, ji bo kevirê lavaboya, ji bo kevirê Dest tuvaleta. piştî, Ji bo wanî dest şûştinê manêka em haziriya heriya xwe dikin ku em çê bikin. Hazirê mesela çawa ji te re bêjim. ev xwelî çi ye? Ev xwelî jê re Çer dê hep cuda cuda yani. sê çeşît heriyê me hene. Belê. Derva ji bo ku em aşê xwe dagirin, aşê heriyê jê re dibêjin. Em Belê. ênak evna jê re dibê albît e. Evna 2 ton û 800 gramî em diberdinê. Belê. Birna aşê xwe. Ya qambilê me jî ewnake jê re dibêjin dibê qovalen. Ev jî 2 ton e. Û evnake virê jî ev jî albît e. Evnake jî ev jî tonek û 800 em diberdine aşê xwe. Belê. Yani wî kanî em aşê xwe dagirin ev. Niha em bi erebê û berê Berê dagrin. bi erebokê. û berdin tu jêr ben aş. Erê ji vî re ev aş. Belê. Pêşîk em wa diwezinên erebokê xwe. Belê. Yani hettanekî tonek û 800 me tamam be. Tamam ben de jitken hadi ton. Diwezinên sab qanser qantarê. Tamam. Erebok û sab. So em dest pê bikin. Em dest pê bikin. Tamam. Kat ev fiyatı jî bu. Ev em teşekkür ve gamya ser Haber bide min qantara. xwaziyekî. Fark nakas kerem ke. Ev ye basana. Ev ya basana ser Tamam. qantara. Qantara me. Qantara. Ha yani ev ya li wê derê Terazî li teraziya me em li virê dadige diwezinênin. Piştî Belê. goma wezinan bêka çend kîlo derket. Piştî wê nake son em tînin vala dikine vira. Hashtag çawa Piştî ye. goma vala He. kire vira. Ji vir diçe hundur nemsa ji vir Evna bant te ji vira bant e zaten. Piştî goma vala kire vira. Zaten piştî goma vala kire bantê. Ji virê tê derbasî nava aşê me dibe. Yani em jî ev aş e. Vala dikine nava aş yani weke ku gotî hettanekî kîloyê me tonajê me tije dibe. Ew wînakê hazir dikin piştî ku tonaja me xilas bû karê me derve xilas dibe. Em derbasî hundirû wirde hundirû dibin. Li wî jî diş çeşitê me hene û li wî jî ham madê me heye. Tamam em viyap kadın hece mi derbas E, tamam, bas tamam. bikin. Em peşi Em wê ham madde xwe jî dî jî hamade dakin. xwe tijî dikin daha. Belê. Birastî hava zêde germe germayek zêde em mirovên kare çavê xwe veke. Lê hûn dibînin li vê derê karek jî dewam dike. Em dikarin bêjin karekî tira xwe zor e jî newsa kêkê Gelekî alî. zor e. Ez çawa bikim? Xwe tijîkim Ev newsa. tê tijêkî er bû tê tam tijekî piştî got te tijekî. Ev madde çi bû? Navê wê ne albît e. Albit. He. Sê madde hene newsa. Ez sê madê me li derva hene. Yani nizîkê 5 toplama hinekî nizîkê 8 ton dike. Belê. Dîku 8 tonê xwe li derva mavî te nava aşê xwe. Karê me derva şwe diqede. Derbasî xênî. Zêde germe. Yani zehmetiya me herî Ez- mezin gelme zaten. newsa. Tamam basam. Bas ev ya. Basam. Ez barkim. Tamam tamam. Xalê kemal dadekî. Ez dibim. Ka? Nana ez ditkarbim. Baş. Ez na barkim grane birastî. Çiqa grane? Yani Ama sen karim vala kuma. Peki Ali tu Ali kariyam biki başı be. Mikrofonum derket tahki. نفك خليك من عجلنا. Teşna be mikrofonum le kalbi çitek na be. Lezede grane tahmini takriben çen kilo dvırdaya? مزيك الصد ناس صد صدى هي. البيتا ما صدى وغير تركي دقيشت من يعني صد وعطي صد وعشتي Gelek izede. Emedi satacaksın. يعني جبك وتوناجي ما تمام بقى قرام تجاكم
Em bi bêra destê xwe demekî dirêj dixebitin. Rojekî gelekî germe û mixabin karkerên vê derê dibin germê da dişixulin. Ez jî bi bêrê erebeya desta tijî dikim. Piştî ku erebe tijî dikim, bar dikim û dixim ew ciyê ku jêra dibên aş. Belê me her sê cureyên axê xwe berî erebê da û me berî çi dibêjin? Aş. Aş, em berê aşê da li wir da li nav hevdû Nav dikevin hevdû wisa. dikeve, belê. Çi heye di nav de hinekî dikarî baz bikî li vir çi Nizîkî heye? 2 ton û nîv 3 ton av heye. Belê, Piştî got me ew sê curê ewkê xwe axa xwe berdayê. belê. Navê avê 18 saeta difitile. Aşê me 18 saeta difitile. Heyyanekî yani weke dew weke şerbetê lê tê yani dibe av. Yani Belê. salê tê piştî got 18 saeta fitilê em îca stop dikin binê aşê me de xortomek heye. Em ê xortomê baxlamişî wê ewka dît dikin. Xortûma reş ne? Erê xortoma re ji baxlamişî aşê xwe dikin. Belê. Ondan sonra ev hava xortomiya me heye em vê jî baxlamişî wê vana xwe dikin. Ev nav kompresorê bi hawayê dişuxile sonra basıncê wê gulamîş dikin. Em derbasî hundirê fabrîqê dibin. Li wirê Şekil digire li wir. li wirê îca em qoyiyê me hene em valay qoyiya dikin. Erê. û sonra em haziriya çamura xwe dikin tam hazirî ji bo gon bidine qalibê xwe lavaboyê me derên ji terbêjim Em nav biçim bibînin ji em ê xwe. nakin zaten Em derbas bin, li hundir tê çi tê kirin em wana bibînin bi hevdûra. Kerim ki em derbas bin ka em binerin tiştekî çawa em ê bikirin li hundir. Navê min Elî ye. Ez bajarê Êlihê me. Ev serê 8 sala ez vî karî dikim. Yani karê me karekî zehmet e. Yani zehmetiyayê herî zêde germaya vê fabrîqeyê yani zehmetiya em çawa ortalama 42 dereceyê de em dişeğulin. Yani germayayê ne pirî zêde ye. Ji ber wê yekê em zêde zêde zehmetiyê dikişînin. Ya çawa ji terbêjim mesela yani karê me ji xwe karê seramîk ye, ê kevrê lavaboyê derdixin, ê tuvaleta derdixin, elyeqeyê destê xwe tê de dişon derdixin. Ji terbêjim yani pêşa rojê de inşallah yani hedefa me ew got qilozeta jî derxin. Ji terbêjim yani çawa ji terbêjim firnama kapasite ortalama kevrê got derdixin 800 perçe ye. Yani rojê firna me firna me 600 parça diçiye. O işte yani Fransız 1200 derece de tişogule. Yani Germanya ina keşfa yani Germanya fabrikası tabi nava fırneti. Yani 1200 derece yansımış nava fabrikası be. Böyle ki zakari ma zahmete. Belê beriya ku em bikevin nav kargehê li derve hanekî xebat hebû. Li derve me çi kir me sê curê ax hebû li wê derê. Wan her sê cureyên axê bi berê me berî erebeyê da ew erebaya desta. Me tijî kir paşî jî bi destê xwe dîsa bar kir û xiste ciyekî gelekî dirêj hebû ku jê re dibêjin aşxane. Li wê derê me xiste berî aşxane û dûr da لهف كت لو دري أواخ قاسي حجد ساعات الورد من لهف كذا وباشي أواخ تهندر نها أو آخر كواد بدري لبر لهف كذا نوصل بله او آخا گوما بردای بله. نوا آشه خو
او حجبشتي حجده ساعات توصل في التلي Ez derxim jinavê. ازي انا اشتري درهم نمونه الكاي Germe jî newsa? زيده germe نيجي Zêde germe nate meşevan زيده neje. حجد وكا حجده Ev ya ha madeya seramîkê newsa? حاضر شو حاضر بو فيجا يعني بشتي حجده ساعتها او اخا قوم برداي اشيخ هاتيا في هواي فيجا حاضر بو انواني قد كان بدن قالبي خو لا بوي خوش داخل Germahiya zêdeye em nikarin xwe pirnêzî Zêde germe yani dihele wisa bifikirin ku حضري حجده درجه يقرمه Belê. 8 درجه يعني في هواي Na ev madde şku derede? افنا يك شانا قالتي Belê. يك جي اسطنبولتي ويك جي بالك كثيرتي Her yekî ji wan ji bajarê gitin. بله باجارك يا Li van dera ev madde tunene. Belê em derbasî cêdim din em dê xwe nikarin pirdin vê derê ji ber ku germahiyek dikele yani em wisa bêjin ev ax li vê derê. Em ê niha derbasî ciyekî ناف din. قالب ابن ناف قالب قشا بالك Tamam. Em ê derbasî qalba birna. Li vê derê hewzeke ew çi ye? او حوزه از بيك الفريش ترى Tamam. Hence em destê xwe nikarin bidin ne wisa? لا تشتغل يعني تشتغل Yani taluka wî jê ez barim. تعلوكا يعني تشتغل عيشه ما بيتنا Belê. بري او حرياقو ما حاضر كري انا ابنا قالبي منا لافك ابيا قالبي منا Belê em بنا yek. كره جبيرت بيت قرقا اللي Belê. ابنا لا بويما جبي اوايه اف لا بويما جبينا كدركتيه اف جبكو فابريقا ما تشفت وارديت شغله ابيا حوالي ما ايفاري بيا نافا في بري قالبي ما قوم بلا قاپات کرنه Belê. va خورتوما باغلامیش بري کرنه شگو باغلامیش کنه او حریاگو مچه کری Dikeve nav xalibe û şekil digire ne wisa? که دوا خورتوما داد که نوا قالب روی استقماش کش بو گونه به Çend saatte zuwa dibe ev ya? اویا ortalama ساعتك نوا قالب داد مینه Saatek. ساعتك نوا قالب پشتی ساعتك شون ده نزدیک 5 دقیقه به کمپرسور هوای دادنی پشتی 5 دقیقه حریان یا زیاده نوا اینا کی کامپلیت نوا و خورتوما ده والد به وگو گو خاصکن ترجمه پرسی تا گو اف چالش بو چیه ابنا که یا نوا زیده او حریا زیده هاد نوا و او کده نوا و بدون ده ورد والد به دچه گری دونشمی Heriya zêde jî vala naçe yani. boş naze Belê ticaret boş dîsa ew madeyên ku tê navetin dîsa tên bikare anî li vir vala naçe yani tiştekî. Mirov dikare wisa bêje. درسات تنبليه اتخام الوي دري geri dönüşüm ama الوي دري ustayma وينا عيارك دلال ديسا بله. بدني وبيا هواي روجات اجمره ديسا تشيل Belê. Tamam em destê bikin em jî çêkin. Binekî. ولا ما بير نمار Em biçin nima. Tamam, bir numara. Tamam. Na em jî bixebitin. Em hatin ber xalbê xwe na debacî kir ew her Arya gomet, meçê kir nal ve direk qalib girtiye ev hemûya qalib ne wisa? انا قالبي خو فكر ما يك فكر يا ميد دو فكر اشلمين هذا هنا كذا Ji bir şut keve navê. بله برد رات برد Keve navê. Ev qalib em çaw derxûn tu ji me re bêje. ازلي قالبي تعرو هر شفقت تيواني كحبيك وياكو تبتكي Çaw vet. انا بصدقك كي تفك عجلنا اشتي قلت او قالب فكر تيواني كايا وياكو بهواي تدرخي Çawa. قلت Tiştekî zahmet fiyat kir. بله زيده يعني اف حريج قرمه زيده قرمه الناف رويكي تخطك زحمتي زيده زيده جواك زحمتي ما Tu heriye dikî ne wisa na? Qalib qaliba herîj na qalibe derxî. بله امنا كتاب قوم بيلا زاد باش جوارك اراد بي چكردك چكردك شو ناوي وينا كي يعني جرد بك فرمانجي بك كبري توالتي اما بو اوائل دك جرد بي چفره يعني هلات هاشي Hala taşı. Evet. Yani em bêjin kevre tuvalete na. اف كبري توالتي پشتي بره تو گم اف چكردك درخستن اب بي اوائلتي اف چكردك بوم درخستن اب بي اوائلتي يعني بيغامنا حاضره يعني Hemen انا aç حاضر o derxin hazire. انا كيجي Em biçi derxin yani. Bir dersa derxin. از دقيقه شو Gel kuna ev keve dişke. بله ابنا مشكلة عربوكاي تخن ابني بهواي الدوراي تخن صونا خوجيت برده Tamam Em kayım dağıtayım. çekin.
تفكي Allah rastı kare ki trajede. Yani usam carekten karım tarafım bir de ku. Na, gere zuva ben normalde. Ne ki zuva be. Gerek çeke Havaya bakayım. yem tarafım. Namı iki de. Balikariya hoste û bi makîneya hawayê em qalbên xwe derdixin û datînin aliyekê. Ev qalbên wan dibînin nêzî 40 kîloyî ye. Em bi baldarî hildigirin. Ji ber ku hê şil e ku em baldarî hîl negirin wê bişkê. Bi rastî hilgirtina qaliba ji bo min gelekî giran e û milê min dêşî bi hilgirtina qaliba. Lê dîsa jî demekî dirêj dixebitim. وەگە گۆوەدیتێ و تەماشا کردی ئەمش دەرەوە دەست پێ کرد سێ حەب چەشیتێ ئاخێمە هەنە یەک ئالبیتە یەک سەلیسە یەک قۆواڵەنە ئەو ناتکەونە ناوە ئاشێمە ئاشە ناوێ دیتەکێ دەیلمەن ژێرە بێژن وشتەرە بێژم ینی وەتۆ نزیکە 8 تۆنات کەڤە ناواوی ئاشی تەڤلوێنا 2 تۆنجی ئاو دکەویێ ناوە 18 ساعتا دت فتلە ناوە 18 ساعتا دت فتلی Sonratê em derbasî nava fabrîqê dikin. Piştî ku me derbasî nava fabrîqê kir qoyiyê me hene, 5 ev qoyiyê me hene. Em wê derê haziriya qalibê xwe, heriya xwe dikin. Yani kêmasî kê hebe, sıxintî kê hebe em hal dikin. Ji bo ku êvarê, hevalê me êvarê dokuma xwe bikin. Yani karê xwe êvarî pêk bînin. Ben ha em derbasî beşe gidin bin birastî em hinekî westiyan jî divê derê karekî zor e germayî zêde xudan ji me tereke me qalibê xwe danî ser seyfayekê lê li wê derê wê rojekî bisekirin nam sekekê alî çawa Em malê xwe baz bike ji me re. do malê xwe bar kir. Me malê xwe bar kir me xiste ereboka xwe ev rojekê li virê sekiniye. Ji bo ku tam ziwa bû em ê ana têxine xurutmê. Ji bo ku tam ziwa bibe ji bo ku em têxine firinê. Niha roj dema ku rojek bisekine rengê wî jî digere. Rengê wî Rengê ana wî- tam qehweyê piçekî açık dibet ve yani rengê Hinekî ber bispirûn çi. Vege em ev bin firinê ji bo ku ziwa bibe nasıl? Bo ku tam ziwa be me têxine Em xurut. barkin. Ez ê bikçîn tê Ji bo tavî. ku kaşkın. Neki hep kalım jî giranin. Divir da jî germayî heye. Keke elî Ha. divir da germayî heye. Belê li virê germaya firinê te dikeve nava virê. Çend dereceye? Yani nizîkî 8 dereceyî heye. 8 derece ve dereye di germahiye da zuha dibe. Rokete de Paşi roket mi? Ha, roket Paşi vede. dişen zimperayı ne misin? Belê. Hı hı. İşte ku roket vir de mîna ziwa dibe em ê derbasî virê bikin. İşte têne virê. Hemen abi için zimperayı. Mewan kalbe xo ye tuvalet ji bo tuvalet seramik komeçe kirbû maqsed firine nur ve rojek mine lê yê derketiyê bûn mewanan ha me deynin zimpara jî û ya helû dike eger tiştekî çêne û be an jî şikestî hebe ew zimpara wî ya xweşik wek hevdû helû dike paqij dibe piştî zimparayê diçe ku derê piştî zimparayê diçe ku derê Zimpara çe stir bölümü ya dergûrê boya. çawa çêkir Ve delal taze çetkir ta di dev tênê xweşik. Vega got firaqat şoyî taze ji bo got ew pê ve nemîne. weke ku firaq
Evet, yani bu o kaynağı bir işlegnemine. Taze bir şey yok, o taze düşüyor. Bu sana mı? Evet. Tamam, ben derbasa navayı cidalar şey. Piştî ku kalıp ziwa dibe em vê carê jî zimpere dikin. Karê zimperê bi desta têkirin. Em hemî derê kalibê bi zimperê dikin weke hevdû. Belê piştî ku qalbê me derket, me qalbê xwe yek bêk danî ser cêk ku jê re dibêjin wek erebe yanî wek tezgeha ye me danî serî û li vê derê ciyekî ji bo ziwabûnê heye. Me wan qalbê xwe xiste wê derê ji bo ku ziwab be û di bin germahiyê de ziwab bibe. Piştî ku ziwabû jî mecbûr derxist û vê carê jî bir zimperê armanca zimperê jî ew e ku hemû der wek hevdû çêbin. Caran hinekî derên qalbê xera dibe an jî dişkê an jî di derize. Me wana zimpere kir, xweşik û rast kir. Belê em derbasî beşa boyaxê bûm rastî beşekî pir cudayê û girîng e jî li ber ku navbera di nava boyaxê de madeyên kimyevî ve em ê berrû deynin berrûyê xwe li vê derê em çi dikin? Sarlama yapın, yani boyama sistemi. Belê boyax Böyle. boyaxa çiye spiye. Ama evet, navi boyağa sepiye şeş hak ati maddesi hene dedi. Yani şu bey venaka işine ve kimyasal maddenin kalkısı dedi. Ve koyunan gelen maske takmış bugün. Yani bu maleme delal safarla hoşuk deri. Em ji boy boyax Evet. Belê. Nam ez vê deynin berrûyê xwe. Niha ez amade me. Em mecbûr yekî rast jî em ê boyax. Piştî zimperê em derbasî boyaxê bûn. Di vê beşê de em berrû datînin berrûyê xwe ji ber ku ev beş hinekî talûkê ye. Di nav boyaxê de maddeyên kimyevî heye. Piştî boyaxê em qalbê xwe datînin ser erebeyekî û kaş dikin û dixin makîneyê. Ev makineyên ku qalib dikevîne bi dereceyekî mezin dişixulin û rojekî jî di vir de dimîne û paşî rengê xwe digire û qewî dibe.
ji vir dertê vecarê jî diçe beşa paketê. Em dema ku dixin paketê jî qawî dikin. Ev xalbên ku hûn dibînin diçin hemî deverên Tirkiyeyê û Başûrê Kurdistanê. Bi rastî jî em dikarin bînin ziman ku karekî ecêb giran e. Piştî zimperê jî em derbasî boyaxê bûn. Ew boyax jî ji ber ku ew xalip rengekî xweşik bigire. Me rengê spî bera ser da. Dîsa makîneyek destê me da hebû. Ew makîne jî me bi destê xwe dema hûn ji temaşekî bînin bi desta me berê ser xalibê xwe da xweşikî boyax kir û vê jarê jî me berê firnê da. Ew firna ku xalip kete navê dibin 1200 dereceyê da dixebite. Rastî germayek ecêb zêde ye. Piştî ku jûr jî derket bawayekî xweşik derket spî bû rengê xwe girtibû û qewî bûbû. Piştî ku jûr jî derket me xiste paketê û me amade kir. Tevaşevan Necatî kargeyê da nezê çil kes xebtin. Bi rastî karekî gerekî giran e. Xala herî giran jî ew e ku li vê derê dibin germahiyek zêde da karker dixebitin. Me ji ew de ku em vî karê bînin pêşberî we heya bernameyek din dema xweş be.